Belê arîşeyekî mezin ku di navbeyna yan jî rastî de em bêjin ya ku Bexda bo Herêma Kurdistanê dirust dike heye. Vê mijarê em dê li gel peyvdara Fraksiyona Partiya Demokrat a Kurdistanê Parlamentoya Iraqê Doktor Viyan Dexîl li Stûdyoya Kurdistan 24 bigirin dest. Bi xêr hatî Doktor Viyan. Memnûn. Rêzdar Viyan nuha Gelek hincet nivîsîne ev wezîra darayî yan jî em bêjin Bexdayê ev munaqeşeyê ku têne kirin di asta hikûmetê de. Lê bi rastî tu bi xwe di nav siyaseta Iraqê de di parlamentoya Iraqê de bi sala te kar kiriye. Baweriya hikûmeta Iraqê bi destûra Iraqê tê, bi rêkeftinan tê, bi federalîzmê tê. Fermo birêz. Gelek spas, memnûn. Hikûmeta Iraqî ne bes ev e. Her hikûmeta Iraqî hatibê ew zanin destûra Iraqî çi ye û ew li gel me bûn wextê me destûr danî û destûra bo vê dewletê piştî dîktatoriyet hate danan û zanin yekî ji wan destûrê gelekî digiring û muhim in li menteqê hemî. Belam heke bê ser mesleheta wan yan li Herêma Kurdistanê bidin, Tiştekî li destûr nizanin. Bêj teb'en em daimen dibêjin ew mebde'ê federaliyet nizanin. Nizanin çawa teamulê li gel kin. Ne gelek baş dizanin û gelek baş destûr jî xwendîne. Bes ke heta nû kes tîab nakin ke li destûra Iraqê li madde 117 ya sabit e Herêma Kurdistan herêmeka destûrî ye, kiyanekî siyasî ye. Bi hikûmet û bi perleman û bi muessesat ev e, tiştekî xas e ev e. Baş e ger wisa bikin birêz Viyan, Iraq dê çawa wekî welatek yekgirtî bimîne? Nexêr, ev e gelek dê tesîr li wan ke. Her sal me meşakil heyne û ev meşakilêt me êt Herêma Kurdistanê li gel Iraqê hel nabin. Em digehne merhelekê piştî hingî dê ên yan bi xitabeka siyasî yan bi muqabelekê ji hendek siyasêt wan ev ê navêt wan siyasêt wan in. Yan tiştekî dê yek ji wizareta wan weke da wizareta darayî yan yê neftê yên dê tiştekî ken ew hemî mufawezat û ew hemî lican dê li hemî den ew hemî îtîfaqat dê lê den. Îtîfaqa me wextê teşkîla her hikûmetekê yê sabit e nuqatêt me twazih in sabit in qanûna neft û gaz e mewzûa mewzûê mîzaniya Herêma Kurdistanê ye gelek Xal heyîne. Belam wextê em bêne ser waqe hal, hikûma tê di Bexdayê hemî dê li vî tiştî biden. Her carekê bi hincetekê, her carekê bi tiştekî. Ji ber wê kê em mefrûz e teb'en ev e lîcanêt me, hikûmeta Herêma Kurdistan hemî ewraqêt xwe bi şiklekî şefaf û wazih diyar dike bo hikûmeta Bexdayê bes her carekê dê Tiştekî dê hincetekê derînin da li Herêma Kurdistanê biden. Ev e noke çi îstixdam kirîne mûçêt fermanber. Ew mewzûê ke wela me muwazena we hemî daye ev tiştekî gelekî xelet e. Ne bi erqam, ne bi sicillat, ne bi ev e hemî ne rast e. Belam wereqeka siyasî ye, zexteke ser Herêma Kurdistanê. Çunke zanin Herêma Kurdistanê çawa pêş dikeve, Çawa karê uqûdê xwe çêke, çawa garê li gel dewletê mezin teamulê bike, belam ew nizanin heta nû ke dê çawa teamulê bikin çunke li wê derê pênc-şeş cîhat in tedaxulê dikin. Ehzab in, milîşyat in, dewletê dewr û ber in tedaxulê bi siyaseta wan dikin ji ber hendê qerara wan ne ya wazih û ne ya sabit e. Her di wê çerçeveyê de dixwazim bi rastî bizanibim birêz Doktor Viyan. Niha. Gava ku ev hikûmet bi xwe hate yanî peyrewkirin, hate dirustkirin, rêkeftinek di navbeyna hikûmeta hikûmeta federal û hikûmeta Herêma Kurdistanê de cenabê Kek Mesrûr li gel Sûdanî bi merasîmeke mezin bi hevûdû re îmze kirin. Yanî gelek noqte bûn, gelek xal bûn ev pirsên ku îro em munaqeşe dikin hemû di nav wan xalan de hene, heta zêdetir jî. Rêkeftina Şingalê heta di nav de hebû. Kîjan ji wan rêkeftina cîbicî kir heta roja îro? Ebeden hîç ji wan. Heta mewzûê ev xelkê me yê li kampa ew yek ji wan xala bû ke lazim e vegerine Şingalê, lazim e rêkeftina Şingalê, lazim e mewzûê weka me gotî qanûna neft û gaz û mûçê fermanbera hemê sabiteyê wazih e. Tiştekî ji wan çênekirin ev e sê sal û tiştek ev e sê sal e ser. Umrê hikûmetê. Ji ber hendê daîmen lazim e em û em dihezirîn fi'len û em îtîfaqa li gel wan dikin bes heke ew ji peyva xwe poşman diben dê çi key yanî şexsiyat in, siyasetmedar in, mefrûz e reîs Dikarî wisa bê birêz Bes noke noke bila em tiştekî bêjin. Waqe hal çi ye? Waqe hal dibêjê em noke li Herêma Kurdistanê ne, Fermanberêt me dibê mûçe ne. Bexda qebûl nake. Hicetek ji me re deraniye, me mîzaniye hênartiye. Noke erkê me ke perleman lazim e em şol bikin. Siba dê yanî utla teşrî'ê perlemanê xelas bî. Em mefrûz e em ke perlemantar ke het kutelêt Kurdistanî hemî Em biçîne perleman û em vî mewzûî terh ken û em helekî bo vî mewzûî li perlemanî deynin û teswîtê ser bikeyn ke îcbara hikûmeta Bexdayê bikin ke ev mewzûe hel ke û rewatibêt muwezefêt Herêma Kurdistanê Yanî dikare wisa bê bi rastî dixwazim bizanibim doktor yan mesela wekî nimûne ez bêjim Mihemed Şîa Sûdanî li gel cenabê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî bi telefonê diaxifin, hin soza dide. Lê piştî wê telefon nedî ji Sûdanî re tên, dibêjin van lihevhatinên, van rêkeftinên ku we kirî li gel Kurdistanê cî bi cî ne. Diyar e zextekî li ser heye. Ne wisa ye? Teb'an zextekî li ser heye, daxilî û xaricî zext li ser heye. Ekîd ew ehzabêt ke museytir in, ew ehzabêt ke reîswuzera tînin, ew ehzab dê seytere ken ser. Seytere diken ser meşarî'a, seytere diken ser qewanîna, seytere diken ser her biryarekê reîswuzera de. We îlle ne mentiqî reîswuzera tu li gel Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistan Berêz Mesrûr Bazarî tu rûniştî, we îtîfaq kir, we soz da, we ehd da, hûn dê van tişta. Thaniyen ev tişta girêdayî ne bi xelkekî. Alemeke beşer in ev fermanberêt, ev muwezzef û mûçêt vî xelkî, ev tiştekî şer'î ye û însanî ye û qanûnî ye. Çê nabê tu ji ber zextekî xaricî yan zextekî dewr û berê te tu van mehrûm bikey. Alternatîvê me çi ne Doktor Viyan? Alternatîvê me çi ne? Em çi Tiştekî dî heye gelekî giring e. Hikûmeta Bexdayê hetano ke ev e çend sal e wextê em muwazanatê wan çêdikeyn mefrûz e Nîhayeta salê tiştek dibêjine hîsabatê xîtamî. Yanî ka carê çend serif kiriye, çend îrad bo wan hatiye, çend meşrû çêkirîne, çend pare çûye, çend pare hatiye lazim e hemî bi cedawil bo perlemanî bihênêrin. Da em bizanibin ka carê muwazena xwe çawa serif kirin. Ka aya rast e hende dayne Herêma Kurdistan, aya rast e hende serif kirîne ser meşarî'êt wan, aya fesad û gendelî heye yan nîne. Çi hikûmet ev hîsabat nahênêrin bo perleman û me'elesef daxilî perleman jî hendek ku telê siyasî heyne piştevana vî tiştî ne û dawa nakin. Ji ber hendê nûke mesûliyeta me ye. Belê, Em ev enda rastî perlemanê heye. Kurdî mesûliyeta me ye. Ka werin hikûmet hîsabatê xwe bînin ka carê te çend daye Herêma Kurdistan? Ka carê fi'len muwazena Herêma Kurdistanê gehîşt? Yan na û çê nabê tu ev wereqe lazim e biryarek derkeve çunke rîasa perlemanê bi rastî qerarek deranîbû beyanek deranîbû dijî vî tiştî lazim e qerarek hebê yan qanûnek hebê welew mehkeme îtîhadî qerarek derîna û mehkeme îtîhadî qeraratêt wê mulzem in ke mûçêt fêrmanberan çi care çê nabê tu dest lê bidey û dîsa hemî ew qerarate jî lê dan û û mehrûm kirin ev xelke li vê îdê ke ratibê xwe werbigirin. Rêzdar Doktor Viyan, nuha ev rastî heye, ev rastî heye li pêşiya me ku Iraq pabendî ne destûrê dibe, ne rêkeftina dibe, ne ez ji te re bêjim federalîzmê dibe. Her wiha Iraq li hemberî pêşkeftinên Herêma Kurdistanê wekî ku dixwaze dîwarekê li pêş bigire Kurdistan pêş nekeve. Yanî yek vê niyetê li ba Iraqê dibîne. Yanî alternatîva me divê em em çi bikin? Daimen em dibêjine wan wextê Kurdistana hosa pêşketî û îzdîhar û îmar û xelkê eve înîkaseke îcabî ye bo hemî Iraqê. Bila hemî muhafezatêt Iraqê jî wek Kurdistanê hosa pêşkevin, emn û emanet û îmar û hemî tiştek têda ye. Ne tu bêyî ev tecrûbe, tecrûbeka ferîd e, tecrûbeka nû ye li vê minteqê, li Şerq el Ewsat hemî tecrûba Herêma Kurdistanê, tecrûbeka distûrî û qanûnî ye. Heseb distûr û qanûn eve tiştekî gelekî giring e. Werin îstîfade jê bikin. Ne muhawele bikin hûn lê bidin. Çunke çend Herêma Kurdistanê bi quwet bê, Iraq û Îtîhada Iraqê bi quwet bê. Çend we divê hûn zeîf kin, hûn vêce hûn dê zeîf bin. Ji ber hendê noke çawa li 2003 dewletêt mezin hatin Iraqê ji dîktatoriyet xilas kirin, lazim e em jî vêce dîsa careka dî piştî 22 sala Em îtîmadê bikin ser dewletêt ecnebî, ser ew dewletêt ke zanin mafê mirov çi ye, ke zanin heq û hiqûq çi ye, ke îmana wan heye bi dîmoqratiyetê, ke harîkar bin li gel Herêma Kurdistanê da heqê me ser Bexdayê nemînê. Belê, yanî min xwest ez wê bêjim rêzdar Doktor Viyan, yanî diyar e ku ji cihê ku şanaz bin ku di nav Iraqa federal de Herêma Kurdistanê dikarê bibe modelek ji bo Iraqê, ji cihê ku şanaz bin metirsî ketiye dilê wan de. Metirsî ketiye dilê wan aliyan, wan aliyan ê ku Kurd û Kurdistan bo pêşeroja xwe metirsî dibînin û hin welatên dewrûber jî. Yanî gelek eşkere em qise bikin. Wekî ku te diyar kirî ev welatên zilhêz ê ku niha piştgiriya xwe bo Herêma Kurdistanê diyar dikin. Dikarin fişarekê li Iraqê bikin? Ekîd dikarin. Belê, dikarin fişarekê li Iraqê çêkin. Çunke hendek, ez nabêjim hemî, belam hendek siyasetmedarê Iraqê hetano ke ew eqliyeta şofîniyê li ser wan e. Nikarin bibihinin Kurdistana wisa pêşkeftî. Nikarin bibihinin ew digotine wan hedola ekrad noke wisa pêşkeftî ne. Vê cedê çi kin? Dê lê den nuqteke gelekî hesas û însaniyet bo me ke ev ferman berêt me ke her ro dê çine dewama xwe û nihayeta me heyvê nikarin ratibê xwe wergirin. Lê cenabê serok çi got? Got tu cara bawer nekin em werin destê xwe li ber we vekin. Ebeden em dê bi heq û hiqûq û bi qanûn dê destê xwe wergirin. Ji ber hendê dîsa ez dê dubare kem noke Wacibê me ye. Rast e lîcanê tefawudî çin û tên, rast e li gel wan, bes layeke dî, rexekî dî em perlemantarê Kurdistanê hemî. Ne rast e partî me alayê ewê hilgirtiye ke em dîfaa ji heqê Kurdistanê bikin, belam lazim e hemî ehzabê dî jî li gel me em li perlemanî tiştekî bikin ke îcbara hikûmetê bikin, Ev tişte careka dî dubare neken û rewatibê herêmê çi de çi care destê lê nedin. We mala me de dengê me yek bê û em yekrêz bin. Gelek spas bo te Doktor Viyan Dexîl gotin mêvana me. Gelek spas.